Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê me mêvandariya mamoste Menal Hisko ew jî şorevekarê siyasî kiriye. Dem baş mamoste Menal. Dem baş. Mamoste Menal, em ê ji daxuyaniya James Jeffrey de dest pê bikin, dibêje ku nabe YPG bibe beşek ji herêma ewleh li Rojavayê Kurdistanê. Axaftina te û şiroveya te li ser wê yekê çi ye? Di destpêkê de divê em bizanibin ino Amerîka ev ne cara ewil e û go evî tiştî aniye ziman. Amerîka ji roja roj ve gotiye yanî da arîkariya me bi YPG'ê re arîkariyek ji bo şerê DAIŞ e bes ti em bêjin dîtinê siyasî yan jî kê îtîrafek siyasî ji aliyê me ve bi wana tune ye. Yanî bes mesele mesela şerê DAIŞ'ê û dema ku şerê DAIŞ bi dawî hat wê çaxê arîkariya me bi wan re namênê. Lê ka em ê vegerin bi rengekî dî Tirkê pirsê bêne ber çavê xwe, ji ber dema ku James Jeffrey dibêje em tirsa Tirka fêm dikin û Tirk wê na hesêb dikin hêzeke girêdayê bi ser pkk ya. Di rastiyê de niha wextê ku em vê dîtinê bi zelalî lê temaşe bikin. Sîwana siyasî ya PYD ya YPKê kî ya? Yanî niha em bêjin em bi xwe weke însanê Kurd em bêjin bere Amerîka yan Ewropa yan jî kê rêxistinê siyasî Kurdî dema ku bên giftûgoyê li gel YPKê yan jî kê partiya siyasî bikin ka ew sîwana siyasî kî ye, ew terefê siyasî kî ye. Ji ber ku sîwana siyasî bi dawî tê dîsa careke dî berê xwe bide Qendîlê û ev rastiya meseleyê ya ku James Jeffrey li ser sekinî û James Jeffrey baş vê rastiyê dizanê, dizanê tu çiqa hevpeymana Bi YPK'ê re bike. Careke dîtir ke ew hevpeyman naçine serî ji ber ku heta ku YPK'ê nikaribê sîwanek siyasî kurdî serbixwe safî di Kurdistana di bin destê Sûriyê de ava bike, projek kurdî di wir de ava bike. Lê heta ku tu girêdayê Qendîlê bê wê çaxê biryara te ne di destê te de ya û ê kesek jî kê nikaribê te qebûl bike yan jî kê karibê levhatina û giftûgoya te re bike. Mamoste eve demeke behsa Herêma Aram hatibû rawestandin. Tu kesî behsa herêma aram yan jî herêma ewleh nedikir. Çima careke din hate holê? Gelo girêdana xwe bi dawîhatina şerê DAIŞ'ê ve girêdayî ye yan na? Bêguman di neqşa Sûriyê de yanî li kû derê dibe, li Dêrka Hemko dibe ya li Der'a dibe, li Babê dibe ya li Idlib dibe ya li Dêrê dibe hemî bi hevdu ve girêdayî ye. Ji ber heta dikaribê çaresereke siyasî, çareseriyekê bibîne ji rewşa Sûriyê ve, Divê hemî bi hevdu ve bête girêdan û rewşa Sûriyê em zanin di destê dewleta de ye, êdî nemaye di nava Sûriyê de kê çawa li ser bisekinê. Dimênin grûpê nava Sûriyê ew xwe bi xwe yê çawa lev bikin, yanî çi opozîsyon bê, çi rejîma Şamê bê, çi terefê Kurdî bê, ev ê çawa levhatina bi hevdu re bikin heta dewlet piştgirtiya wan bikin. Lê di warê levhatina bingihî esasî de weke ku tête gotin divê dewlet vêna qebûl bikin û DAIŞ yek ji wêna ye û piştî DAIŞ'ê jî kê mesela Idlibê jî divête bête çareserkirin û ka ê çawa bibê. Lê mesela devera aram ne ku hatiye rawestandin. Heta weke vê saetê hê ne zelal e bi çi şêweyî ya ê di nav kê û kê de bê, kî yê di wê de piştdar bin. Ji ber wextê ku Tirkî weke şertekî esasî didênê û divê em bêjin hêzê li ser pkk ne di wê deverê de bin. Û evê dî jî kê heta weke vê gavê qebûl nakin. Yanî dibêjin gerek em bin. Yanî heta bi hişkere kesê weke Salih Mislim, kesê weke Aldar yanî hişkere gotine Tirka ku ma qebûl bikin em ê wê deverê parêzin bes Tirk wana qebûl nakin. Di vê derê de gelo pirs ew e ev devera azad, aram wextê ku çê bê wekî nebûna xeta 106 di Kurdistana Başûr de Kî yê karibê wê deverê biparêzê û em hemû dizanin heta weke vê saetê ji aliyê terefê kurdî ve levhatinek tune ye, PYD bi çi şêweya heta weke vê deqê pêşmerga qebûl nake û pêşmerga em zanin cihekî fermî ye, cihê baweriya Amerîkî û Ewropî û heta hedekî heke Tirk çi xasî jî Erdogan û mêjiyê Tirka li dijî proja kurdî bê bes ê Mamosta yanî di nerîna te de rola kurdan çi ENKS be yan jî çi PYD be Wê di herêma ewleh de tune be, bi çi şêweyî be? Na, min ne bi wî şêweyî got qurban, min ne bi şêweyî got. Min got heta weke vê saetê PYD mixabin awa ku xwe xistiye siyaset el emr el waqi tu terefê dî Tirkiyê Kurdî li ser erdê qebûl nakê. Lê di warê siyasî de, di warê navdewletî de, di warê siyasî û navdewletî de ene kesê bêguman temsîla siyasî dike û ene kesê ji em hemî dizanin sîwanek siyasî ji pêşmergê roj re ya. Yanî karê giftûgoyekê bi tarefekî re bike ku xwediyê mijar bê, xwedî bawerî bê, xwedî rastî bê. Baş e. Birêvebirina dewriyên hevbeş di navbera Rûsye û Tirkiyê de li bajarokê Til Rifat li parêzgeha Helebê gelo çi wateyê dide ew çi bersivê dide YPG'ê ku ew bajarok di bin destê YPG'ê de bû? Yanî mixabin, mixabin çiqasî ev gotin bi me xweş bê ya nexweş bê heta weke vê saetê projeya YPKê xidme xidmketa berjewendiyê kesê dî Tirkiyê de deverê dî ji xelkê re rizgar kirin. Ti projeya kurdî nehate meselê. Yanî ew li gor ew dibêjin 11,000 însan hatine şehîdkirin û 22,000 birîndar hene. Gelo ev ê çi qazancayê gihata Kobanê û Efrînê û Qamişlo û Dêrika Hemko û Serêkaniyê û Amûdê? Hîç. Ji xirabûnê pê ve nehat, nisbeta Ereba zêdetir bû, xirabtir bû. Di vê derê de ev dewletana îtîfaq nav we de hene. Çi Rûsya ji aliyê xwe ve bê berjewndiyê bi Tirka re bin girêda bi rexê Babê û Helebê û heta ku bigihê deverê em bêjin Cebel el Ekrad û bigihê Lazqiyê û bigihê Behrê û çi ji aliyê dî Tirkiyê bi perjewendiyê Amerîka û Tirka re jî kê bê em bêjin li devera Kurdistanê bê û heta mesela Tenef û Dêra Zorê bê û bigihê sînorê ku derbasî Iraqê û Mûsilê û Başûr dibê. Evana berjewendiyê dewleta bi hevdû re ne. Mixabin berjewndiyê dewleta heta weke vê saetê ne bi grûpekê re ne, grûpeke ku hatiye şer ji bo kesê dî Tirkiyê dikê. Û ez bawer nakim ji bo YPKê jî kê gelek ev na tiştekî muhim bê ji ber ew zan ew ne di nav mijara siyasî de ne. Lê îro yan jî duh gelek êrîş yan jî hejmarek êrîş li dijî Qesedê li Hiwêc her wiha derdora Minbicê hatin pêkanîn. Sedemên wê yekê çi bûn? Ez ê niha dema ku James Jeffrey dibêje dibê şerê DAIŞ bi dawî nehatiye ew wek dewletek wek Amerîka, wek Ewropa, wek Rûs xweşik zanibê çawa dibêjin. Şerê eskerî em bêjin îro belkî em bi dawî hatibê lê tu nikarê welatekî karibê ji DAIŞ rizgar bike ji ber pir sedem di meselê de hene. Yanî çawa mêjiyê DAIŞ deverê de ava bûye, çawa piştgirtî jê re hatiye kirin, ev kesê ku di nava wê de mezin bûne tê çawa ji meselê, ev hemî jî kê hazir in, amade ne teqandinekê li vir xwe bikin, xwekujiyekê li vir bikirin, talankirinekê li vir bikin. Ji ber vêna ev hêrîşê ku encam didin, ez bawer im ewa bi xwe jî kê heta hedekî hê jî berjewendiyê dewleta pêk tênin li ser erdê di aliyê giftûgoyê de û ev bi xwe jî ya ku di destê YPKê bi xwe de jî kê maye wextê dibêje hê şerê eskerî tawa nebûye. Yanî mana tu hê berjewendî bi me re hene berê xwe bidine me, çiqas jî kê em wê xweşik zan ne rejîm ê wa qebûl bikê û ne dewlet ê wa qebûl bikin bi vî şêweyî bin heke bi vî rengê siyasetê ya xwe ku nikarin kesî qebûl bikin ji xwe pê ve û ew bi xwe jî kê di berjewendiyê projeyê Qendîlê û Îranê de dimeşin heta weke vê saetê. Baş mamoste eger heye Qesedê berê xwe bide Idlibê piştî ku şerê DAIŞ'ê li Baxozê bi dawî anî. Na, di Idlibê de êl zêdeyî qeweta Qesedê ya. Divê em vê rastiyê li ber de. Idlib mijmareke mezin îsan tê de ne, grûpên çekdar tê de ne, ê xirabûneke pir mezin çêbibe heke ne bi şêweyekî em bêjin bi destê tîfaqê duwelî dibin yanî divê dewlet li ser levdû werin ê hêrîş bi çawa rengî bê yan ê mijar bi çi rengî bi pêş diherê. Lê tu bikê şerekî ji aliyê Qesedê ve û yan jî kê çend grûpê pê ve girêdayî û ji aliyê dîtirkê ve gelek grûpê dîtirkê hene ê got tu nizanê kî yê piştgirtiyê bidê vana gelo ê rejîm bidê wa, ê tirkî bidê wa, ê rûs bidê wa di wê derê de ji ber ku ê Mamosta heman komkujiyeke mezin axaftin li ser Efrînê jî ji ber ku herdem radigihînin ku ew ê berê xwe bidin Efrînê. Qet ew berê xwe nadine Efrînê. Evana tiştekî bes ji boy xatirê bi erebî dibe istihlak e'lamî ye. Tiştê ku di Efrînê de îro tê kirin berxwedana herî mezin miletê Efrînê dikin. Ew kesê ku îro li sînora dixin, di çiya re ji roja Newrozê ve dixwazin derbas bibin, herine ser mal û milkê xwe, herin di mala xwe de rûnin. Heker di bin destê Tirka de bê, di bin destê grûpê mafyewî de bê, xwînmij de bê, çi minavî lê bikin. Ji ber Efrîn ji heft sala de pir zehmetî û Pir tengasî û pir êş û alam dîtin. Êşa ji hemûyê meztir ew bû ku milet ji malê xwe derket. Êşa pirî mezin ew bû ku ew kesana ji wê dê derxistin birine Zahra û Nibil û deverê dîtirkê kirine peramber di wextekî de ku kesê dîtirkê bûne xwedî mal di malê wana de. Di baweriyê min de problema Efrînê bû problemek dewletî. Divê dewlet li ser rawistin, divê dewlet pêk re levdû werin. Heta çarekê bînin, lê çara herî baş ew e her kesekî Efrînî di çi şêweyî, di çi riyê, di mabê karibê xwe bigihênê mal û malê xwe, ser erdê xwe, vegerê Efrînê, veger bi xwe berxwedaneke pir mezin e, bê çawa derxistina milet ji Efrînê xiyanet di heqê Efrînê de bû, îro veger berxwedaneke mezin e. Lê ew dibêjin bê gava bê berê xwe bidine Efrînê, wextê qeweta wa hebû ku karîbûn Reqayê û Dêra Zorê û Minbicê û dawiya wê Baxoz li gor ew dibêjin dibê me rizgar kiriya, Bera Efrîn di destpêkê de. Wextê dibêjin Efrîn qeweta dewleta bû baş e tê jî hê ew qewet nehatiye helandin. Hê Tirkî di wir de ye. Baş mamosta pirsa min ya dawî ew e, ew jî derbarê Idlibê te jî niha amaje pê kir te got yanî dûr e ku Qesedê berê xwe bide Idlibê. Gelo civaka navdewletî wê razî bibin ku Idlib di bin destê çekdarên Cebhet Nusra de bimîne? Wê çi çareyê ji bo Idlibê bibînin? Na di vê derê de jî kê bi rastî jî kê yanî wextê ku em bêjin DAIŞ grûpeke tendrew, xwînmij, weke çi navî lê bikê dikarê bi rengekî terorî lê meyzênê pir xirab bû. Lê Nesra jî di bîr û baweriyê min de weke şexs ez dibêjim Nesra jî kê kêm zêde ne ji wê riyê neşiştiya. Ew jî wî fikrê îslamî bi rengekî dîtirkê dixwaze navekî dîtirkê modêrntir ji piçikekî li xwe bike, ew ê neqebûl bê di wê dê de bê. Ji ber ku Nesra bi xwe jî kê yanî ka di dawî de ê kî wê dimeşênê, kî wê birêve dibê. Idlib divê te bête çareserkirin, bes çareserkirin wextê ez dibê Qesed nikarê, Qesed bi xwe nikarê, divê piştgirtîka mezin jê re bête kirin heta ku karibin yanî em bi xwe zan wextê ku sînor vebê yek jê di Tirkî de milet ji wê derê derkevê bi milyonayê ne şixulê 10,000 û 15,000 û 5000 insan. Gelek milet di nava Idlibê de heye. Yanî Idlib ê bête weke katastrofeke îsanî çêbibe. Weke sala not û yekê di başûr de bê çawa milet derkete sînorê Îranê û sînorê Tirkiyê. Yanî di wê dê de ê ne sehel bê, divê piştgirtiyeke mezin jê re pê kirin. Divê bi mêjiyekî mezin bê û em hêvî dikin ku ev dewletana li ser bigine giftûgoyekê û milet nebê bi qurban. Ji ber ku tim û tim heta weke îro di rewşa Sûriyeyê de ê ku qurbaniya didê milet e. Baş, gelek spas ji bo mamoste Menal Husko, şirovekarê siyasî ku bi şêweyekî zindî tu li gel me bû. Gelek spas ji bo zanyariyên te mamoste.